Nake bi serê me çêkin. Hûn zanîn çiwa çawa Hemayê ket. Hûn zilo hûn zanîn çilo Hema ket. Hema. Hema ne bi qota eskerê wanakî ket. Şerê bi taybet ket ez ê niha ji we re şîrove kim çilo Hema ket. Çilo Hema ket. Lîstikeke gelek mezin çêbû û û gihane qonaxa xwe çetê Tirka û Hema xistin bê şer jî. Şerê bes bi taybet. Mecmuek hebû îtîsalatê nîzam îxtîraq kirin. Piştî nîzam îxtîraqa îtîsalatê nîzam li wir îxtîraq kirin li Hemayê. Di nefsa wênekê de bi li zeka el îstînaî dengê dubatê nîzam çêkiribûn. Dubatê nîzam di îtîsalata hemûka de xwestin ji eskerê nîzam hemûk xwe bisehbên ji Hemayê. Xwe bisehbên ji Hemayê. Rabûn eskerê nîzam fi'len dengê wa bû îtîsalatê wa nabûn bi zeka îstînaî bû hemûk xwe sehb kirin. Heta ku seytara serê kirin ew nekê ji destê wa çû Hema. Heta keşif kirin hema ji destê wan nakê çû. Ev bû mesela hemûyî. Niha nefsa wî karî û şerê bi taybet dixwazin li ser me li min bicê û xeyrê wê me nakê bikin. Ez bi hêvî me ji sefhatê çeta hûn ti xeberê nebin. Ti xeberê nebin nîhaîyen heta welaw rast jî bê. Wezên a gelek tişta ji we re şîrove kim wilo. Wê vegerê tiştek bi destê wî nîne. Fe divê îro piçikekî em bijdênin. Spasiya hemû kesî dikim. Ez we tabê neme zanim. Bes ev girêdaneke jî yanî wexta me wilo girêdanek hebê gelekî xweş e ku girê miletê me girêdana wî xuya bê pêşiya hemû kesî ku em bi hevdû ve girêdayî ne hemû. Siwan miletê me li Ewropa û li hundir. Taban îro we gelek tişt dîtin û gelekî giring bûn. Ez dibêjim ê ku li min dimeyzênê zû de tiştekî xerîb nabînê. Beriya niha me gotiye em ê mesela dêrê wê nabin û em ê mentiqê hemûkî bigihin û em ê gihine tenef bi xwe jî. Me gote wel Em şer nakin gelekî, ku şer newê devê deriyê me em şer nakin. Bes mentiqen hin lazim e em bibin û ew mentiqê anakê sibehî bikevine ber berjewendiyê guftûgoyê de bi çi nîzamekî werê jî. Ji xwe ku nîzam nehat û ew na ew mentiqa bi me re man haliyen. Îro we dît çilo ewqa vîdyoa derketin ji aliyê Dêrezorê û bi xwe şebê Dêrê jî Bi rastî giha qenaetekê aciz bûye gelekî. Bi istisna ew DAIŞ'iyê ku li Badiyê de ne wê niha hicûmî me kin ev ekîd e yanî tehaluf jî me re ye. We dît quwetê tehaluf jî ketine hundir wê dêrê de û elema xwe jî bilind kirin. Yanî kes nikare nêzîkî wê derê bibê xilas. Ne ciwa muarada jî û ji xwe evê Tirkê DAIŞ jî ku werine wê derê wê bersiva xwe bi tundî jî bin. Yanî ew mentiqa beriya niha me got jî me got dêr lazim e bikeve bin destê me de. Niha şerekî gelekî mezin li gorî li ser erdê xuya ye xwe hazir dikin û no aliyê min biçe teban. Niha ev şerê bi taybetê ku derdikevê û bi rastî jî Diho jî min got ez ê îro jî bêjim. Ev çetê henekê tedrîbeke gelek mezin ser şerê bi taybet birine ser destê Tirka û Tirk yanî me got ew dewleteke xibreta wê gelek gelek mezin e bi şerê taybet yanî meyzênin bi navê îslamê bi navê qewmiyetê bi navê hemû tiştî yanî henekê xwe bi hemû kesî dike bi henekê xwe bi Tirkomana dike bi navê qewmiyetê û henekê xwe bi ereba dike bi navê ola û teknolojiya jî Gelekî fêr bû Tirk bi weqt re. Fedbînin hûn şerê bi taybet şerekî gelekî gelekî bi qewet dixê. Exlebê mentiqê ku ji destê nîzamê xistin bi şerê taybet xistin. Nexistin bi şerê eskerî ebeden. Niha min ji we re nimûne anî, min gote we li Hemayê çilo xistin. Hemayê heşt deqe tenê bûn. Heşt deqe tenê. Karîbûn seytara ser şebekatî nîzam bikin îtîsalata bi zeka îstînaî dengê dobatê wana kî çêkiribûn ê li Hemayê û emir dane wana ino xwe bikişênin ji Hemayê di xîlalê heşt deqe de cêşê nîzam xwe kişandibû ji Hemayê kete destê wana de. Fe bi şerê taybet dikin şerekî bi taybetî gelekî pêşketiye bi rastî jî. Miho lazim e çikê dijminê xwe jî bêje heta mo karibê çilo şerê wî nabikê. Niha nefsa wî şerî Li ser me jî dikin li min bicê û li dêrê te we dîtin ha got Eceyş Thuwar diherike ji tenef wê şerê qesedkê. Ji bo ku ehlê dêrê biherikênin no dijî Qesed rabin va cêşê Siwar hate wanekê êl Tenef. Mano cêşê Siwar li Tenefê heqê wî difiringin û tabiê Amerîkîya ye û her yekê zikê wî nekê pêşiya wî nekê metro û nîvek e. Û gelek tiştê wayê dimênin ne weke vayê dî Tirkê firqa wanekê jî gelek nîne, gelek qedayê fesad û firotina sîlah û tiştê wilo jî heta di wê tenefa wê nekê de derket. Fe meyzene çi şerekî bi taybet dikin ser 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 miletê dêrê û ser ereba wana bi nefsel weqt gelek ehmeqê me jî hene ê ser çarqorzî ê ku di sefhatê wa de ne 24 saeta xwe nawa dixwerêne bi destê wa ye ille di ser weşanê wan e ya di sefhatê wa de ne ya li hemû cihî ne û exbarê wana kê tên li vir û bawer dikin û keza weke ê tên ji vir re ji dikitibênin li vê derê. Rasta min biç ket, rasta niza çawa, te fêm kir min nikarin ne bi destê wa ye. Ne bi destê wa ye. Lazim e elimî ereba yanî lazim e rehî wî biware ye. Te fêm kir min lazim e weşanê wa de bê 24 saeta. Qûna wî lê dixwere ku neçe wê derê. Bi rastî jî ev pirsgirêkeke gelek gelek mezin e. Ji ber ku ehmeqê weke vînakê karê wayî şerê wayî xas digê qonaxê. Ji ber wa exbara tênê vir û tênê viyalî û çê viyalî û weke mêşa guwa li cihekî nasekinê ebeden di vê weşanê de û di vê weşanê û di wê sefhê de û di wê sefhê de ye û kero li vir û nefsa ştalê tênê û ji êdî tirkê jî dipirsê û êdî jî dipirsê û çê cem Semîr dipirsê û tê cem min dipirsê û cem Gaban dipirsê û êdî tirkê dipirsê nefsa sualê çi ku derê. Û li Telegramê jî ji vê sefheyê û heta vê sefheyê ye. Şixulê wî nîne, mêşa guwa divê li vî alî û li vî alî û li vî alî û li vî alî deynî. Yanî kengî hûn ê dev ji vê edeta genî berdin. Yanî tiştekî ecêb in hûn qesemen billahil ezîm tiştekî ecêb in. Wek ev çar sal e xort ji min re digotin taban ez ser vê menesê me, ev sal û heft heşt heyvê min ser vê menesê me. Divê qirka me ziwa bûye ev çar sal e em ji wan re dibêjin dernekevine gêsta cem vaydî, dernekevine cem çi çî wa bi we xweş e, çî wa bi xweş e. Ji me bêhtir fêm dikin, ji me bêhtir siyasetê zanin, ji me bi qewettir in. Erê wesif deqîq e mêşa gû ne ev ne ez navê wan nekim zû dem kiriye mêşa gû. Mêşa gû li hemû gêstan e li hemû weşanê vayê dîtirkê ne. Ez bêvî me piçikekî min bêhvila we firkand hinek ji wana ke ê wilo ku nema şerê bikevine lêstika şerê xas da bi çeta re. Yekî çeta heqî wî di fireng. Pora wî nake gihaye piyê wî ne ev pênc sal e serê xwe neşiştiye û spih tê de ne û li ser pişt komputerekê herba xas bi te re dike û kerê min ketiye herba xas pê re. We şikilê wa dîtin çawa ne? Hê? Spih di serê wa de ne. Yanî ez dibêjim gelekî eyb e ku miletê Kurd xwe kêmtir ji wanakê bibînê û 24 saeta di weşanê wa de ne û di sefhê wa de ne û şerê xas ji vî alî û ji vî alî digerênin. Ew rûniştiye hate re hate fêm kir ji min. Ew zanê ku yekî Kurd heye ku bes behsa ştixaliya qesed tê de hebê, cumla wî ne ştixaliya qesed tê de hebê ku xebera ji bikê qesed wê kopî kê wê çê li cihne tirkê past kopî past kopî past kopî past kopî past wê li cihne dîkê. Me çend îro me xeberê wilo dîtin hê Şam ket û Humus ket û Heleb ev Heleb belkî pênc cara dikevê û Hemayê jî deh 15 carê dî jî dikevê û û rojê jî û Esed baz da Îranê û û Qesed xilas û û niza ku derê ji Qesed distandin û ev exbarîya hemû jî ew ne. Ev na ser ê nîzamê dimeşê. Bi ser hêzê me ya eskerî li xwarê nameşê. Ser wana kê nameşê ji binî ji û bawerî wana kê bi vana nîne. Ev ker in ji wayê ku karin herba xas ser sê hêzê me ya eskerî jî kin û baz din hêzê me ya eskerî. Ew nizanin ku nîvê va hêzê eskerî di bin berfê de û çiya de bi sala mane. Vî vî tiştî nizanin. Firqê di niqebêna me û vayê Tirkiyê de dernaxin. Ji ber wilo ji wayê ku ku tiştê ku vayê dî dikin karin me jî bikin. Bi rastî jî hêzê me nakevine va lîstikê wilo de. Bes zanî kî dikeve va lîstikê wilo de? Miletê me yê ser çarqorziyê li Ewropa dikeviyê de. Ew tenê dikevê tê de. Bes ev ê li ser erdê ne dikevine tê de û ne li wa bi hezarê nîdaa dişiyênin, bi mukebîratê sewt, rîsale, radyo vekirine ser erdê. Alem ji xwe re li wa jî nehesênê. Li cih ne hevalê me çayê vedixwarin, çîrokeke, çayê vedixwarin. Û çixare vedixwarin û ewna û radyoya wa dihesandin û got ino mentiqa wana ke hemû çûyîye û ketiye destê wana de jî û evna çayê divexwin digot yaw em li wir in ka ketiye kû derê de. Ez bêvî me hûn nekevine lîstika wa de ji ber ku hêzê me ser erdê nakevine lîstika van. Em ê niha werine mewduê gelek muhim. Îro heleqa me wê vekirî bê û am bê. Em gelek behsa tiştê siyasî gelek gelek nakin bes tişt newlo biçûçik. Bi nisbetî tiştê ku çêbû di Sûrî de ji geleka re mufaci bû, ji geleka re ne mufaci bû. Beriya niha me gotibû ino mentiqa lazim e hemû hey'a bistênê û ew mentiqa hemû reş bibe û ew ne. Çilo, çawa, tefasîl çilo ev ne ne muhim in. Yanî carna wexta ez tiştekî bêjim lazim e ev der wilo bê û ev der wilo bê tefasîla ji min nepirsin. Zanî çima? Çima tefasîla ji min nepirsin? Çima û çilo? Ji ber bil esas ez nizanim çilo. Ji ber ku bil esas ez nizanim terîqa bes lakin el muxetet siyasî ê ku ser mentiqê dimeşê lazim e wilo bibê. Bi çi terîqê çilo bê, çawa bê, çilo nebê? Ev ne şixulê min e, ez nikarim zanibim. Ez li vê derê ne Xwedê Teala me û ez ne nebî me jî heta ez zanibim bi çi terîqê, çendî wê werine kuştin, çilo wê bê, kê ku derê bê, kê çawa bê, çilo bê terîqa wê neke ev ne ne gelek muhim e. Bes ez zanim muxetetê duwelî li ser mentiqê lazim e bi vî alî de herî. Ji ber ku di hesabatê siyasî de, Di hesabatê siyasî de wilo mir derdikevê. Wilo mir derdikevê. Çawa wê muxetetek werê tebqandin ser wê mentiqa hana lazim e wilo bê, wilo bê, wilo bê, wilo bê heta çêb bê. Fastê min ji we re dibêjim lazim e ev der wilo bê, ev der wilo bê, ew der wilo bê, ew der wilo bê heta wilo çêb bê. Tefasûlê biçûçik kê hicûm kir, kê çawa kir, çawa kirin şikilekî dîtir kê ye. Niha piştî ku çê dibê em karin vê ce şîrove bikin. Çima wilo çêbû? Taban ev tiştê ku çêbû ji destê Tirka derket. Niha her yekê ku di zanna wî de Tirk li pişt wî karê hene ki ê hemûyî çêbin, ew tiştê ku çêbû û heta Hemayê birin û nêzîkî Humsê wana Tirk li pişt wê ne, ew serî wî çarqorzî ye. Ew serî wî çarqorzî ye. Ebeden Tirk hedefa we tiştekî besît bû. Tirk hedefa we ne ki bes muaredê hinekî biherkênin, gelekî gelekî Helebê tenê bibin. Ji bo ku Tirk bêjine Beşar were bi me re rûne. Em hel kin meselê. We fêm kir? Tirk ekber tumuhatê wa di meselê hemûkî de ino Helebê tenê bibin û piştî Helebê bêjne wanakê sûcê we bû û hûn me re narûnin û heta em vanakê bikişênin û keza we wina lazim em bigihine tîfaqekê, sêxekê ji tifaqekê ji helekî heta em jî xwe karibin bikişênin ji destê Tirka derket. Evê hey'a wexta dîtin Heleb û Bûlûha bi hesanî kete destê wa de û herbeke xas hate serê kirin û Îraniya darbeke gelek gelek mezin xwaribû Hizbullah wana di Lubnanê de û ji bîra we neçê şeva ku îlana seknandina şer di Lubnanê de li Helebê dest pê kir. Geleke yê ser çarqorzî jî wê ên wê bê yaw Îsraîl pişt wê bû, çima li wir sekinî û roja dî Tirkê li vir dest pê kir. Na, îşê wê pê nebû ebeden. Îşê wê nake pê nebû nîhaîyen. Ev tiştê ku çêbû herekan ke mufacie ji alemê hemû kare bû. Ez ê bêjim ew çawa. Ewel şî hey'a û Tirk gelek xîlafatê wa hene. Ji ber ku hey'a qebûl nake wilo gelekî girêdayiya Tirkî bê. An weke zîraekî ji Tirkî re bêne. Qebûl dike ino alîkariya wê bike, qebûl dike de'mê bidiyê de, bes qebûl nake bindestekê wê bê hey'a. Fe wexta hey'a kete Helebê de û şerê taybet û bi îtîbar Îran gelek darba xwariye û û Hizbullah eskerê xwe ji wir hemû kişandibû, Dît Hesaniye, gelek mustewdeatê sîlah û çîk û ewna ketine destê wê de. Berdewam kir, çû rîfê Helebê jî stand. Berdewam kir, giha rîfê Hemayê jî. Jê re got bisekine, firêm jê re nîne, nesekinî. Çû. Ew mesela Hemayê jî çekir Hema jî bir. Li vê derê wexta sîlah kete destî wî de û sîlahê giran jî kete destî wî de û mustewdeatê sîlaha hemû ketine destî wî û ewna kê de nema hacetê wî bi Tirkiyê heye. Tirkî nikarê jê re bêje tê li vir sekinî an tê li dera dî sekinî. Kemiland. Ji destê Tirkan jî derket. Vêce Tirk ji eyba xwe naxwazin wilo bêjin. Naxwazin xwe çî kin, Tirka gelek derketin ku eleqê me jê nîne. Û felen jî eleqê wa jê nîne. Û felen jî destê wa tê de nîne. Destê wa bes bi wa ketîbê Ceyşelwetenî de heye. Û heya bi aqilekî bi aqilbûneke gelek gelek mezin leyîst. Ser ewatifê Sûriya leyîst û xwe izhar kir ji alemê re ino ewna ji hemûka baştir in. Bes tu bikê û tu nekê taliya we nekê Tenzîm El Qaîde ye. Ku bi destê we werê wê aqeliyeta hemûka jî kujin. Bes pêşiya alemê lazim e xwe izhar kin ino ew ji hemû kesî çêtir in, ino ew dîmoqratî ne, ino ew ne diddê aqeliyata ne, ne diddê dîna ne jî. Fe we dît Olan e yanî. We dît gelek vîdeo derxistin, çîk derxistin, gelek tiştê baş dikirin ji bo ji alemê re isbat bikin û xuya bikin ino na ne weke alem wa tîham dike ino terorîst in û di qaîma reş de ne. Û ti carî Tirkî nikarîbû rojekê ji roja Colanî jî bixê bin çengê xwe de. Û muhawele kir gelek ew muzaharatê ku li Idlib derdiketin, muhawela îxtiyalê wî ne kesê çar cara hemû destê Tirka tê de ye û Colanî zanî. Bes ti menfezê Colanî wanakê nebûn ji xêra Tirkî pê ve. Heta Ukranî tedexul kirin beriya çar pênc meha û alîkariya wanakê kirin û ew teyarê museyyer danê de û ket. Kete kete Sûrî de berxwe da. Li vê derê muşkileke gelekî mezin di qebêna Îraniya û Rûsya û Tirka de çêbû. Çûne cemê pêreştexilin telîfona Erdogan bisekinêne keza yanî niha Erdogan pelê Quranê jî biqetênê pê sûnd bixwê bê eleqê min jê nîne kete stoyê wî de pêşiya wan e. Rûsya îtîbar dike xiyaneteke gelek gelek mezin e. Û Îran wezîrê xerciya wênakê ji wir derket weke yê di hundirê xwe de bêjê hûn ê va rojê werin hûn ê bînin. Fe ê dibînê ku Tirk niha bi ser ketine û wilo mezin û mirtah in û mebsût in hûn şaş in gelekî. Tirk wertekê weritîne. Vê tiştê ku di Sûrî de çêbû nizanin çawa xwe jê bikişênin. Nizanin çawa xwe jê bikişênin. Ebeden li ser bin ji berjewendiyê dewleta nîne ku Beşar el Esed bidine erdê nîzam niha. Û bedîlê nîzam kî bê? Tenzîm el Qaîde bê. Ev tiştekî min seb'el mustehîlat e. Ku eye dewlet dewletê dinyayê vî tiştê henakê qebûl kê. Û we dît ewla dest pê kir dinya hemû bi nîzamê Sûrî re sekinî. Ji ber wilo û min gotiye we beriya niha ji careke Tirkê jî nîzîk ne dûr Wê şerekî mezin di nav xweyî de çêbî. Di neqebêna hey'a û va ketîbê dîtirkê de û geleke dî. Bes hey'a heta welew te'dê jî lê dikin niha gelekî ku dihawilênê ino nekevê vê lêstika ha de. Bes mecbûr wê keviyê de talî. Ji ber wê gelek te'dê wê li hey'a bi xwe werê. Li Qamişlo derket û ji hemû cî Şerqil Furat de nîzam nema. Nema vê pirsê bikin. Di Menbic de me pirsiva wanekê da emeliya xwe lexû kirin piştî ku gelek darbatê serê wa êşa pê û me gelek ji wanekê kuştin. Menbic jî tiştek nîne vegerahana paş çete û nikarin tiştekî bikin. Û dêr kete destê me de bilkamil. Tamam mamosta. وزير الخارجية وبالتالي هي Kes kes في tê nexwazî heta ez bêjim. مؤخرا في الأشهر الأخيرة في المنطقة كانت في وضع يعني صعب جدا وما يحصل في سوريا هو أيضا له علاقة ب يعني بإيران ذاتها وبالتالي من الطبيعي أن لا تت... Tirkiyê bade. السيطرة على المربعات الأمنية في الحسكة والقامشلي والعاب نارية. حسكي يا بنات. Îkiya gotina wan e ke em ê saroxê xwe ceribînin. Yanî ne dijî ne Amerîkaya û ne qawadê Amerîkaya wexta elim didin Amerîkaya. Û ne tehdîde ji Amerîka re, tehdîde ji kê re ye? Ji Îranê re? Na. Helîfê wan e Îranê. Tehdîd ji kê re ye? Tehdîd ji Tirkan re ye. Û di nefsa vê mesela Sûrî bi çima beriya niha nediceriband saroxê xwe di mutewessit de? Çima beriya niha saroxê xwe di Behr el Mutewessit de nediceriband? Putin du car sê cara telefona Erdogan kir û jê re got şer bisekinîne. Erdogan jê re sûnd xward got ne bi destê min e û ne min kiriye jî Putin jê bawer nedikir. Yanî ez wilo kurmancî kurd û bi emî ji we re bêjim, Îran du car sê cara bi tirka re ştanîn û tehdîd dane tirka jî. Gotî de govî mesela hinakê bisekinêne Sûrî de. Erdogan ji wan re jî sed sûndxwar got ev mesele ne bi destê min e wana Îranî bawer nakin. Ji ber wilo ti carî Îran ji tirka re nahêlî. Di nîvê şerê ku ez bi Îsraîl re dikim û li qewadê Hizbullah dixin û qadatê me çîp dikin û tu werê Tirkî xiyaneteke wilo bi Îranê re bikî û em bi hevdu re çûne Îstana û em bi hevdu re çûne Sûşî û tîfaqiyat li qebêna me de hene û xefdit tesîd li vir û xefdit tesîd li wê derê û me şerê wanakê nedikir, me tiştek nedikir û fec'et wilo bi serê min bikê piştî ku te dît şerek ser min heye ez ji te re nahêlim. Îran ti carî jê re nahêle ji Tirkiyê re. Çend rojekî dî Tirkê hûn ê netîca hemûka bînin. Çend rojekî dî hûn ê vê netîcê hemûkî bînin, hemû jî wê di serê Tirka de teqê. Hemû wê di serê Tirka de wê teqê. Niha hûn ê Îranê bînin, Îranê wê nava Tirkî herikênî. Yanî 15 milyon Elewî tê de heye û şeş heft milyon Şîî tê di Tirkî de hene. Û ev hemû jî Îran hazir kiribû beriya niha. Xelaya naîme ne. Hûn ê mênne ecêb mayî ev ji ku derketin û çilo derketin û çilo çêbû û çawa çêbû wê tiştekî xerîb bê gelekî. Wê dama Kurda jî kin û tiştekî tebîî ye. Wê dama va jî kin û dama wa jî kin. Îllema Îran weke dibêjî yekê diha li Tirka vegerîn û jê re nahêlî. Û Rûsya jî jê re nahêlî. Rûsya jî bi kullil ehwal jê re nahêlî ti carî jî. Û heyn li Tirka bi xwe jî xî. Û eger Rûsa li Tirka jî xist nemê neecêb mayî. Bes li Tirka di hundirûyê Tirkî de lê nexê ji ber Hilfên NATO. Çima? Ji ber ku wexta li hundirûyê Tirkî li Tirkî xê wê Tirkî teleb ke ji Hilfên NATO ku alîkariya wê bike û ev neke hilfekî dîfaî ye. Bes di erdine dî de wê Rûsya wê wê li Tirka xê û lêxistine pîs jî. Ji ber quwatê Tirka xarcê erdê xwe de ku lêxistinê bi xwe ji ku derê bê eleqê Hilfên NATO jê nîne. Bes ey î'tîda ala erda wê na Hilfên NATO mecbûr e pê re jî bisekinî. Teban li vê derê Rûs di qediya Nagorski Karabax de tenazul kirin ji Rûsa re û dane we ew memir. Ji bo hesabatê xwe yî iqtîsadî, ji bo xaza xwe yê Rûsî wana Helîfê xwe yî ê sedê sala Ermenî firotin ji bo xatirê Tirka û dana Azerbaycanî. Niha Rûs lazim e vana kî hemûka vegerên nêzîk ne dûr jî. Tiştê ku çêdibe niha li ser erdê. Hemû jî propaganda ye û hûn dibînin li vê derê dibê wela Qesed wilo û li vî alî dibê keza. Îro Qesed 40 serê sedî ji erda Sûrî kete bin destê wê de. Û Qesed helîfê wê nake qewînin gelekî tehelûf duwelî ye. Û îro me dîtin quwatê wan nake jî derbasî Dêrezorê quwatê Qesed re bûn. Feê zana wî de wela wê hicûmî vir kin û wê Amerîka tedexul nake wa wî dî tedelxul nake ew gelekî gelekî xeltan in. Gelekî şaş in jî. Di Minbicê erê Minbic Xerb el Furat e tebî Rûsya ye divê em li wir ber xwe bidin bi sa menatiqê dî Tirkê nikarin nêzîkî wê bin nîhaîyen. انسحاب النظام من الحسكة والقامشلي مغاد عامر عادي بده ينسحب من القامشلي ومن الحسكة. Niha her du aliyê Çemê Feratê ketine destê me de. Ev tiştekî gelek gelek mezin e. Heger iqtisadê Sûrî sê ribê wî nakê destê me de bû, niha sed serê sedî teqrîben kete destê me de. Birayê ezîz ser Kobanê tiştek nîne. Behsa Kobanê nekin xalis. Kobanê remzeka lilqeda alel irhab dinyayê hemûkî de. Kobanê nahêlin ebeden. Menbic erê, Menbic bes em ê li ber xwe din û li Menbicê de ku ew nake şikestin em dikevine muadela duwelî de careke dî Tirkiyê weke 2014. Weke 2014 çilo wexta me li wê derê ber xwe da, ber xwe da û em neketin. Di Kobanê de ku em wilo li Menbicê jî bikin û ez serê sedî sed wê hevalê me wilo kin û ti carî naşkehin jî li wir em ê careke dî Tirkiyê kevina Muadela duwelî de em ê dinyayê hemûkê re ispat kin ino em lazim e cizek ji xerîta Şerqil Ewsat hemûkî bin. Û dûv re wê tebîatê wî yê siyasî û fewaidê wî yên siyasî wê ser îdarê bi gelek gelek mezin bin. Niha şerê me yê Minbicê şerekî gelekî gelekî giring e ji me re. Ji wa re ne giring e ha. Ji wa re giring e, ji tirka re giring e ku me bişkênin. Wexta me di Minbicê de bişkênin gelekî şikandineka mezin e siyasî piştî wê ne. Mesela mesela ne mesela Minbicê erda Minbicê birin wile nebirin. Mesela mesela tebîatê siyasî piştî şerê Minbicê. Li Minbicê em gelekî berxwe bidin. Û em wana bişkênin ji ber bil esas ew nikarin teyara rakin û bila tehaluf jê arî me neke. Em ê bi bila tehaluf jê arî me neke. Ser erdê divê em ber xwe bidin û ez serê sedî sed ez bawer im ti carî di min bi cih de nikarin me bişkênin. Nayêne şikandin. Gelek şêrê me hatine xwarê û çûne niha Minbicê jî ji bo ku hûn zanibin. Ji ber ku qediya Minbicê qediyeke hebûn û nebûnê çêdibe tê de. Ji ber wilo hêzê me yê Kurdî û ê me ya Qesedê li wê derê Ereb jî û Kurd jî hemû qeweta xwe dane wê derê. Û we ji min fêm kir gelek şêrê me hatin niha û dilê digerin divê kengî şera ecele ne. Ecele ne gelek em hatine şer bikin kengî şera çima û dest pê nakin. Yani bi mana henekiyê wilo. Fe Minbic nakevî. Ez wilo ji we re dibêjim ji bo hûn zanibin Minbic nakevî. Û em bi hêvî ne werin. Bila werin wewna ji bo ku darbeke gelek gelek mezin di wir de bixwin û heya tiştekî dî jî çêbibê ha. Heya vêca ew xutûtê wana kê bişkên û em wa bidine ber xwe û bikişêne pêş de û pêş de û hera û hera. Ev jî bixine hesabata de û bisecilênin ku heger hatine me li wir û ez serê sedî sed tekîd im li gorî hemû hesabatê siyasî û eskerî ê ku hemû xibreta min tê de ew di wir de wê şikehin. Ku li wir de şikehan em ê gelekî dine pêş. Em ê pê re meşên bi erdê re. We fêm kir ji min? Em ê bi erdê re meşin û meşin û meşin û meşin heta em bigihine cihna hûn zanin ku derî. Weke min ji we re gotî bila xwe biceribênin wê bînin.